Rovî û gur. Robarek hebû ku di nav gundekî de diherikî. Roviyek jî li benda vî robarî dimeşiya. Roj diçû ava, zikê wî pir birçî bûbû. Ji bo ku mirîşkan bixwe, berê xwe dida pînka malekî. Lê dibîne ku di nîvê robarê qeşeng girtî de qulek vedane û tora masiyan avêtine. Ji xwe dibêje ka ez li vir binêrim. Di wî navê de di wî navê de xwediyê torê tê li torê dinihêre û diçe mala xwe. Rovî qasekî radiweste, pê re diçe ser torê û di diranên xwe dikişîne ku tor tijî masî ye. Bi 100 tehte masiyan ji torê derdixe û dibe ser giyayê zikê xwe dide ber. Gurekî birçî jî di vir re derbas dibû. Bêhna masiyan dikeve bêvila wî li pey bêhnê diçe, dema tê cem rovî bi dengekî dostane zîz dibêje: Tu çawa nî dostê min? Rovî masî di hev de dibêje: Çi xweş e, gelek xweş e. Av ji devê gurê diherike dipirse: Ew çi ye wisa dixuye ku tu tiştekî gelek xweş dixwî? Bêhna wî li her derê belav bûye. Tu ji min dipirsî ez kebaba masiyan dixwim. Te ewqas masî ji ku dîtin? Çavên gurê beloq dibin, dixwaze rovî bi gepekî bixwe, rovî ji gurê re dibêje: Ez kekê te me, ez dikarim bigirim jî, bikirim jî, ha ji te re tu jî tehm bike. Rovî ji bo gurê bixapîne hinek masiyan diavêje ber wî. Gur tasiyan bê biçû dixwe, piçek hêrsa wî datine. Pê re xwe diavêje bextê rovî û dike zarezar: Gidiyo min jî fêrî masîvaniyê bike. Rovî dibêje: Nexwe baş guhdarî bike. Ez ji te re dibêjim, li wî robarê meyze bike. Li ser robarê qulek heye. Ez bawer im ku hê qeşem negirtiye. Heke piçek qeşem girtibe, bi lingê xwe qeşemê serê bişkîne. Pê re dûva xwe berde nav avê û raweste, qet xwe neleqîne. Heke tu xwe bileqînî dê masî bitirsin û birevin. Heke tu bi yan ya min bikî, tu dê çiqas mû di dûva te de hebin ewqas masî bigirî. Gur mîna rovî ji rê re gotî diçe ser gulê. Qeşemekî zirav li ser qulê heye. Wê bi lingan dişkîne, dûva xwe bêrî avê dide. Piştî bistekî dûva xwe piçekî dikişîne, dûva wî diêşe. Ji xwe re dibêje bila masî nerevin, dûva min diêşe jî bila biêşe. Wisa bêyî ku xwe bileqîne radiweste. Piştî demekî dirêj dixwaze ku dûva xwe bikişîne, lê nikare xwe bileqîne. Dibêje pey gelo min gelek masî girtin lewma dûva min naleqe. Lê pey re fehm dike ku rovî ew xapandiye. Heta ber destê sibê dûva wî baş qeşem digire ku kes nikare ji wir bikişîne. Dema jinên gundî tên wir û ku avê li xwe re bibin malê, dibînin ku gurek li ser robarê rûniştiye. Gazî mêrên xwe dikin û tevî dar û kûtedaran qalind bi ser gurê ve diçin. Xwediyê torê jî tê û bi hesinekî dirêj çend heb li serê gurê re bend dike. Di vî navê de gelo bi ya rovî çi dikir? Dê çi bike ji serê palê li wan mêze dikir û dikeniya.